Li Rojavayê Kurdistanê grûpeke nû bi navê Kombenda Demokrat û Çepên Kurd li Sûriyê hate avakirin. Di nav wê kombendê de pênc partî cih digirin. Armanca avakirina wê kombendê bi gotina serkirdeyekî wê yekkirina helwesta Kurdî ye. Ev tecemua me, Tecemua Demokratî Welyesariyên Kurdî, Welyesariyên Kurd ava dibe li ser du tiştên sereke. Yek jê bingehê wê esasî mafê miletê Kurdî netewî û ji bo avakirina Sûriya Demokrat û a di da tê de ge em karibin bimeşin bi îtîcahê ge em karibin xîtaba Kurdî li gor mutetelebatê merhelê ava bikin. Her çiqas ew kombend nû hatibe avakirin jî lê li gorî serkirdeyê wê kombendê ew ji bo Sûriyeyê demokrasiyê û ji bo Rojavayê Kurdistanê jî federaliyê dixwazin. Em dibînin li Sûriye gerek dewletek federal be, demokrat be. Di hundirê wê de îqlîmê Rojavayê Kurdistan îqlîmekî federalî be bi hikûmetekê, bi berlemanekî, bi hêzê xwe cuda be. Bi vî rengî hanê ku mafê gelê Kurd bê parastin di hundirê Sûriya Demokratî pêşerojê de. Tevahiya partiyên ku di nava wê kombendê de cih digirin di nav Rêveberiya Xweser de jî endam in. Serkirdeyeke wê kombendê dibêje ew dixwazin cadeya Kurdî bibe yek û bibe sedema ku hemû partiyên nêzîkî hev bi hev re kar bikin. Em dixwazin bêtir armanca me yekem ku tewhîda şer'a Kurdî em bikin û em bi yek helwest bin wek Kurd tevayî. Em dixwazin bêtir ku em tim em ne terefkî bin, em bêtir karibin hemû partî û hemû hêzê hen wek ana me di beyana xwe jî da xuyanî kirin ku em bi hevdûr kar bikin. Di dema dawiyê de du grûpên nû li Rojavayê Kurdistanê hatine avakirin û bi vê yekê hejmara wan gihişte çaran. Berê partiyên ku bi hev re Hevbendiya Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ava kirine di nava Enekesê de bûn û hinek partiyên di nava kombenda nû hatiye avakirin de jî ew jî endamê Enekesê bûn.